Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Di sohbeta xwe de em ê behsa ji Sedîqê Hemîm, ji hevalê ezîz, hevalê qenc, menfeeta wî û yek jî ji zerara hevalê pîs em ê hinek ji pîstiya hevaltiya bi pîsa re jî em ê tiştek li ser vî tiştî bisekinin. Yek jî hatiye rîwayetkirin ji Malikê kurê Dînar rehma Xweda lê bê. Dibê la yatrudul kelbe îza celese bi hîzaihî ve yequlu huwe xeyru min qerîni sû ve kefa bil mer'i şerren en la yekune salihan ve yeqa fi salih. Dibê gava afêdersiniz Kelbek, kuşkek di qarşî wî de mexel hatibane wî nedirakir. Wî ji xwe dûr nedikir. Ji hevalê xwe re jî digot dev jê berdin. Ew ji hevalê pîs gelekî çêtir e. Yani bera bera celîsê mirov Cîranê mirov bera sebin û ne hevalê pîs bin. Tiştekî zehf manîdar e nefsa. Û yek jê jî digo şer besî şexsekî ye ne salih e û îşê wî ew e her tavê jê salih e. Yani gava mirov ne salih jî bî en azinde gereke mirov hiş saliha bikî. Îmamê Şafî razîbûna Xweda lê bê. Digot Uhibbu salihîne ve lestu minhum. Ez ne ji saliha bim jî ez hiş saliha dikim. Ji bo wî qasî îlleh hevalê qenc divê mirov hij wa bike û hevalê pîs jî divê mirov hij wa neke. Ehmedê kurê Herb ew jî selefekî salih e, dibê, Leyse şeyun enfe'a li qelbil ebdi min muxaletati salihîn. Ji hevaltiya saliha ji bo yê menfeeta qelbê ebdê tiştekî jî qençtir tune ye. Ve nezeru ila ef'alihim Mirov tevlî saliha bê, bi saliha ra bê rûnê û yek jî jî mirov li ef'alê wan meyzênê zeh menfeeta wî ji qelbê mirov re heye. Weleyse şeyun adarra alel qelb min muxaletatil fasiqîn ve nezeru ila ef'alihim. Ama tam aksine tiştek jî weke ku muxaleta fasiqa Tevlîhebûna fasiqa û nezara bal ef'alê fasiqa ve zerarê dê qelb jî tiştekî wekî wê jî zerar lê tune ye. Yanî demek kî hevaltiya salih û nezara bal ef'alê saliha çiqaş qelb re qenc e, zerara muxaleta fasiqa û nezara bal ef'alê wa jî hewqas jî ji qelb re zerar e. Ji bo wî qasî gerçekten divê mirov zehf xweşik zanibê hevalê xwe seçmîş bike. Di wir de Abdullahê kurê Mesûd jê hatiye rîwayetkirin ew sehabiyê mezin. Lew enne reculen qame beyne ruknî wel meqam ya'budullaha seb'îne seneten lebe'athehullahu lebe'athehullahu yewmel qiyame ma'a men yuhibbu. Eger zilamek nabeyna rukn û meqam de 70 sal îbadetê Xwedê bikî, di dinyayê de wî hiş kî bikî, wî hiş kî kiribê, di axiretê de yê pê re heşr bibê. Nexwe mirov divê zehf seçima xwe xweşik bikî. Hevalê mirov kî ye? Mirov hiş kî dikê, dostê mirov kî ye, divê mirov zehf xweşik karibê seçim bikê. Di şerhê Ihya Ulûmeddîn ew alimê mezin Ez-Zebîdî Ji Îmamê Umer wiha rîwayet kiriye, Ma u'tiye ebdun ba'del îslamî xeyren min exin salih. Gava. Birakî mirovî salih hebe di Îslamê de tiştekî jê daha bi xêrtir Xwedê nedaye mirov. Gava hevalekî mirovê qenc hebe, kêrî Xwedê were, kêrî pêxember were û hevalê mirov be, birayê mirov be, tiştekî jê meztir, sermayekî jê meztir gotiye tune ye. Îmamê Elî razîbûna Xweda re bi Îmamê Xezalî di Ihyayê de jê rîwayet dike, Aleykum bil îxwan. Îmamê Elî gotiye, Bira ji xwe re peyde kin, bira. Fe innehum îddetun fid dunya wel axire. Di dunya û axiretê de haziriya mirov in ew. Êdî gotiye, Ela tesmeûne îlâ qewlî ehlin nar, Ew ê ku dikevine agir de tiştekî dibêjin qey hûn guhê xwe nadine wê mijûldana we. Fema lena min şafiîn wela sedîqin hemîm. Dibê ji ti kesî ku şefaeta me bike tune ye û dostekî ku me muhafaze jî bike tune ye. Demek kî gereke di vê dinyayê de ji me teva re hinek ku li wê dinyayê şefaeta me bikin hebin û dostna ku di wê dinyayê de kêrî me werin divê hebin. Xwedê me bidê xatirê we divê hinek însanê wisa hebin. Heta Abdullahê kurê Umar razîbûna Xweda li wa bê. Kelîmekî ecêb dibêje, Wellahî lew sumtu nehara wela uftiru, ez sûnd dixwim Xwedê. Sara we qet ez bi rojî bim hîç ez nefitirim. We qumtu leyle la enamuhu, bi şev tev îbadet ez derbas bikim hîç nerazim. We enfeqtu malî fî sebîlillah, û malê xwe jî sirf di riya Xwedê de ez qerc bikim. Ez va qas tişta jî bikim, emûtu yewme emûtu, ez ê bimirim roja ku ez bimirim û ez bimirim roja ku ez bimirim gotiye. Weleyse fî qelbî hubbun lî ehlî taatillah, wextê di qelbê min de hijêkirina ehlê taat, ew ku ji Xwedê re taat dikin hijêkirina wa di qelbê min de tune bê, we buxdun lî ehlî masiyetillah, wextê ku buxza ji ehlê masiyetê jî tune bê, ma nefeanî zalike şeya, gotiye ew qas îbadetê min ti menfeetê nade min. Yanî em menfeeta ji her tiştî zehftir yê ku menfeetê didê mirov di wê dinyayê de ku mirov hîj ehlê taatê bikê, mirov hîj ehlê Xwedê bikê û ji ehlê masiyetê jî mirov his nekê. Û yek jê jî Ebû Dawud Tirmizî ji Ebî Seîdê Xudrî razîbûna Xweda rê rîwayet kiriye, Pêxember ha gotiye, La tusahib illa muminen. Gotiye hevalê te ille bere mumin bê. Mumina re hevaltiyê bike. Yanî muminê heqîqî bi wa re hevaltî bike. We la yekul taameke ille teqî. Xwarina te jî bere însanê ji Xwedê tirs bixwe. Yanî gepa xwe bêxe destê devê muteqiya de, vayê Xwedê tirs de. Bere vayê ehlê fisqê, ehlê ficûrê vî malê Xwedê neyxe devê wa de. Bere evê ku îtaa Xwedê dikin, bere ew malê te bixwin. Dîsa Ebû Dawûd û Tirmizî bi îsnadekî sahîh ji Ebî Hureyre rîwayet kirine, Pêxember gotiye, Er-reculu ala dînî xelîlîhî, Zilam ser dînê dostê xwe ye. Felyanzur ehadukum men yuxalilu, Meyzênin ka dostaniya we bi kî re heye. Meyzênin ka dostaniya we bi kî re heye. Înşallah dostê me bera ehlê Xwedê bin. Dîsa di rîwayetekî û Ehmed ibnî Hanbel, Ebû Dawud ji Eba Zerê Rîfarî rîwayet kirine, hat bêje Eba Zer, Xereca aleyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dê pêxember hate ba me, feqale etedrune eyul e'mali ehebu ilallahi teala? Got vêga en ehebbê e'mala bar Xwedê ve çi ye hûn dizanin? Qale qailun es-salatu we-zeka Hineka got li mêj û zekat e. Ve qale qailun el-cihad Hineka got cihad e di riya Xwedê de ye. Feqale Nebî sallallahu aleyhi ve sellem inne ehebbel e'mali ilallahi teala el-hubbu fillah wel-buğdu fillah. En e'malê qenc li ba Xwedê ji bo Xwedê mirov ji hevdû bike, ji bo Xwedê mirov ji hevdû aciz bibe. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di mesela celîsê salih û celîsê sû de û hedîsekî wiha gotiye. Gotiye mesela celîsê salih hevalê mirovî qenc weke mesela viyê ku dermanê bênxweş difiroşê. Ji ware bi erebî jê re dibe ettar. Miskê difiroşê, çeşîtê bêhnê xweş difiroşê. Adetê wa ye gava terê bawa ji bo reklama ji bo reklama dermanê xwe bên xweş ille tiştekî serpîşî ser te dikin. Wextê ku serpîşî ser te nekirin jî cana tiş xwe re ji wa dermanê bên xweş dikirê menfaetê dibînê. Diyar ku te nekirî jî heta ku tu li bawa bê bêhna xweş tê pozê te. Ama celîsê so weke nafixê kîrê pêxember weke vayê ku kûra hedada va qeynaxciya wa îşlemiş dikin. Wextê tu herê ba va ê ku kûra hedada îşletmiş dikin va sefara va qeynaxciya wa îlleh tê zererê bibînê. Carna ew birûskê ku ji agirê wa dipekin cilê mirov çewtênin. Carna qirêja wa demirê wa pasa wa cilê mirov lewtênin. Cilê mirov jî neşewtênin, nelewtênin jî bêhna wê komirê, bêhna wê nepaxê mirov rehet dike. Yanî hevalê qenc îlleh mirov jê îstîfade dike, hevalê pîs jî îlleh mirov zerarê jê dibîne, ji bo wî qasî îhtîyac heye ku mirov hevala ji xwe re seçmîş bike. Heta hedîsekî ku ji Ehmed bin Ehmed binê Henbel ji Ebî Umame razîbûna Xweda jê bê rîwayet kiriye pêxember wiha gotiye, Ma ehebbe ebdun ebden lillah illa ekreme rabbehu azze ve cel. Gava şexsekî hij ebdekî kir ji bo Xwedê hijê kir. Esil wî hurmet daye Rebbê xwe. Ji bo wî qasî pêxember bi xwe jî sallallahu aleyhi ve sellem digot, Allahümme inni es'eluke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke ve hubbe amelin yuqerribuni ila hubbike. Ya Rabbî ez hij te dikim. Hij emelekî ku min hij hij nêzîkî hij hijêkera te bikê û yek jê jî û ez hij wa însanê ku hij te dikim dikim. Gerek em tev li ser vê hijêkirinê em zehf bisekinin dostê salih em zehf bisekinin. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dîsa dibêje hedîs ji Tirmizî rîwayet kiriye gotiye Hesen dereca hedîsê jî sahîh e ji Muazê kurê Cebel. Pêxember hedîs qudsî ye dibê Yequlullahu azze ve cel el mutehabûne fî celalî Ew ê ji bo meznatiya min hê ji hev dûr dikin, lehum menabiro min nûrin, di qiyametê de mînberên nûrhê ji wa re hene, yexbituhumun nebiyûne we şuheda. Heta di wê maddê de pêxember û şehîd dibê xwezî ev meqamê me jî hebane. Yanî meqamê wa gelek in, lekin wî dixwazin ku ew meqam jî ji wa re hebane. Ji bo qasî demekî qîmeta vî tiştî li ba Xwedê zehfekî zehf e. Hedîsê derheqî vî tiştî de bi seda hene. Ji wana hemiya me vê hedîsê bixwênin. Enesê kurê Malik dibê inne a'rabiyen qala li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yekî ehlê çolê hat ji pêxember pirsî, Mete sa'a? Got, Ya Resûlallah qiyamet kengî ye? Feqale lehu Resûlullah Ma a'dadte leha? Ez ji qiyametê re te çi hazir kiriye? Qale ma a'dadtu leha min kesîrî sewmin wela selatin wela sedeqa. Got, Min jê re zehf rojî, zehf nimêj, zehf sedeqe min hazir nekiriye. Yanî demekî rojiya wî hebûye, libêja wî hebûye, sedeqê wî hebûne, lakin gotiye fazlasîle min ji va îbadeta ji cenetê re ev haziriya min divê va îbadeta fazla tune ye. Welakinî uhibbullahe we resûleh ancak ez hij Xwedê û pêxemberê wî dikim. Qale ente ma'a men ahbebte. Pêxember got ti bi wa kesareyî ku tu hêj wa dikê. Evet. Enes bêje fema raeytul muslimîne ferihu bi şeyin ba'del îslamî ferahehum biha. Gotiye piştî îslamê weke ku Misliman bi vê gotina Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem kêfxweş bûne. Di ti tiştekî kêfxweş nebûne. Enes di rîwayetekî de dibê weke ku em gotina pêxember got ente ma'a men ehbebte. Tu wî kesî re ku tu hijê dikê. Îdî ew jî dibêje fe ena uhibbu nebiyye sallallahu aleyhi ve Eba Bekrin ve Umara. Ez hij pêxember dikim, hij Ebû Bekir dikim, hij Umer dikim. Wa ercu en ekûne me'ehum bi hubbî iyyahum. Rîca min ku ez jî bi wa re bim bi sebeb hubba min ji wa re. Ê Rebbê Izzetê mehebbet û mehebeta misilmana bêxê qelbê me û Rebbê Izzetê me tev de me tev de bigerênê ji wayê ku ji bo Xwedê hij hevdû dikin ji bo Xwedê jî buxzê ji hevdû dikin. Wa axiru dawana enilhamdulillahi rabbil alemîn.